Elhamdulillah ve selatu ve selam ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Birakî me pirsek şiyandiya ev pirsa wî nake dibêje Seydayê min bêje çê dibê mirov malekî bikirê ev malê ha malê diziyê ye. Wextî ez zalim malê diziyê ez bikirim ya na? Belê gelê Musulmanê ezîz. Cewab, Însanê Musulman wextê zanî malekî şubhetlî ye û malê diziyê ye gereke vî malê ha nekirê. Çunku ev malê diziyê tu bikirê weke alîkarîkê weke destekî ji vî însanê dizira. Û Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel çi ye? Ve teawenû alel birrî wetteqwa ve la teawenû alel îthmî wel udwan. Mirov nizanibê ev malê ha nakê min kirî ez em ê kî ya min ji mehelê kirî min telîfoneke min kirî ev malê ha min bir. Ema ku ez zanibim ev malê ha malê diziyê ye, gereke vî malê ha ez nefiroşme kesî, ez nekirim vî malê diziyê. Heywan bê, tirembêl bê, erebek bê, teqsîk bê, telîfonek bê, malê diziyê gereke mirov nêzîkî nebê. Pêxember dibêje çi eleyhîsselatu wesselam, El helalu beyin wel heramu beyin. Gotî helal jî xuya kiriye û heram jî xuya kiriye. Her kes va zanê. A. Ve beynehuma umurun muştebihat. Di navbeyna herar û helal, heram û helal de malê şubhetliyê. Malê ku lê te lê rûnanê. Malê ku hinek ji te re gotiye heya te jê hebe. Ev malê ha malê şubhet mîna însanekî ku pezê xwe dora bexçekî ku dorayê dîwar bê, bêje pezê xwe dibê heta ku berra wî têla ha bi vî bexçê ha bidê. Malê şubhet jê dûr keve. Malê şubhet jê dûr nekevê, weke mîna şivan û pezê xwe li dora bexçekî de ez ê nêzîkî vir bim, ez ê nêzîkî vir bim heta ku pezê wî têkeve nav bexçe de. Hezretî Umer radiyallahu anhu dibêje zemanê pêxember de me neh deriyê helal digirtin ji bo xatirê deriyekî heram em li xwe venekin. Vêce birayê min ê musilman malê diziyê û nizamê diziye nefiroşine alemê û ji alemê nekirin. Xwedê Teala Ezze we Cel me we tev de şiyar bike, pirsa bersiva vî birayê me ya heta dema hekeyî de, mên xêr û xweşî de, Weselamu Aleykum Wrehmetullah.